بله تماشاوانین هجا پرسا هەڵبژارتنین شارەداریان و تفاقان هەڵبژارتن دوورە لێ هەروەها نێزیکە ژی ji بۆ خابات و تفاقین گۆدێ ji بۆی پرسا هەڵبژارتنین شارەداریان li Tirkiye دیسی و یەکێ ئادارا 2024 da çê bibin هەروەها ناکۆکی ناوبێنا دادگەهین Tirkiye de ڕووداە vê mijarê jî em dê bigrin de serokê giştiyê Partiya Sosyalîsta Kurdistanê Bayram Bozyel li stûdyoya Kurdistan 24 mêhvanê min e tu bi xêr hatî kekê Bayram. Spas dikim êvar baş serçavan. Kek Bayram hilbijartin dûr e çend mehman e lê her wiha nêzik e jî ji ber ku gelek xabat divê di vê proseya hilbijartinan de bibin. CHP dibêje ez dê hemû şarêdariyan ku min girtibûn di hilbijartinên berê de wekî İstanbolê, Ankara'yê, İzmirê û Mersinê, Antalya'yê dibêje zê dîse bikin. Tu bawer dikê bê Kurd bê nêzîkahiyekî dengderên Kurd dikarî bigire CHP? 2019 da ew destkeftiyên ku CHP li İstanbul, Antalya, Adana, Mersin, Ankara'ya wergirt bi saya dengê Kurdan bûn. Eger dengê Kurdan nebana CHP nikarbin wan bajaran bigire. Sedemê wî jî hebûn ji ber ku divê salê dawîn da hikûmeta AKP ev îktidar zêdetir hat ser Kurdan gelek zilm û zehmetî li Kurdan kir qayyum hatin avêtin em bêjin ew destkeftiyên Kurdan bûn armancê êrişên dewletê ji ber vê yekê de Kurdan yani li Rojava wisa bêjim İstanbul û bajarê metropol seranser piştgiriya namzetê CHP kirin. Ji ber vê yekê CHP jî wan bajaran da wek hûn zanin qazanc kir. Lê divê hilbijartinê de wê bibe ew garantiya wî tune ye ji ber ku divê navberê da di wan bajaran da em bêjin şaredarê ku hatin hilbijartin ji bo Kurdan tu xizmetekê taybet nekirin ku bibe em bêjin bersîva dengdayîna Kurdan û her wiha nuha hilbijartinê pêşiya me jî nabin sedemê guhartinekî îktidarê jî yani ew jî mühim e. Mesela em bêjin çardê Gulanê, 28 Gulanê da car jî Kurdan zêdetir dengê xwe dan Kılıçdaroğlu ne CHP. Ew jî sebeb ew bû ku belkî guhartin çê bibe desthilatiyê da û Kurd bikar bi bêhnek werbigirin. Di hilbijartê herêmî da ew imkan tune ye yani. Yani bi guhartina şaredariyan em bêjin ku muhalefet bisîne îktidar nagore. Ji ber wê yekê ez bawer dikim Kurd divan em bêjin çerçeva van tecrübeyên 4-5 salî da wê siyasetek biafirînin. Min dixweste ser wê rawestin kek Bayram niha berî ku ez werme stûdyoyê jî yanî medya Tirkiyeyê de gelek berfereh li ser bandora dengderên Kurd tê axaftin. Dibêjin got Kurd deng nedin tu kes ne li İstanbolê jî ne li Ankara jî ne li İzmirê jî wisa ne sedî sede godê bibe şaredar ne AK Partî bê CHP bê ferq nake yani. Yani derfeteka mezine destê Kurda de. Kurd çawa dikarin vê derfetê kar bînin ji bo ku hin mercên xwe li Tirkiye bi van partiyan bisepînin. Çawa fikir? Beriya wî hewceyê ku Kurd bi giştî derbarê hilbijartinê herêmî da siyasetekê müşterek peyda bikin, pêk bînin, tefaqek pêk bînin. Serî da ji bo Kurdistanê, ji bo şaredariyê Kurdistanê ku îro destê qayyûman dane, Kurd eger qeweta xwe bikin, yek hêza xwe bikin, yek carî dikarin van deran bi hevra bistînin. Eger bi hevra tefaqekê berfireş çêkin dikarin hincetên îlan kirina qayyûman jî holê rakin ji ber ku hûn zanin yani hincetê hikûmetê ew e ku ev şaredariyê ku ji bo wan qayyûm hatine avêtin qaşo xizmeta PKK dane filan teror etkin. Eger wisa nebe jî ama wek hincet bikartînin yani divê Kurd em bêjin hilbijartinê herêmî sala pêşiya me sî û yekê adarê çê bibe wek firsendekî bikaribînin ku bajarê xwe de xwe bi xwe îdare bikin eger nikarbin serê Tirkiye bibin şerîkê hikûmetê îktidarê jî û tamam şaredariyan îktidar nagore desthilatî nagore lê firsendek gelek baş e ji bo karanîna ziman ji bo cîkirina ziman ji bo diqa da herêmê da jî fermîkirina ziman mesela şaredarek çerçeva şaredarê dikarin
زمانê Kurdî di qada wê şaredariyê de wek zimanê xizmetê ew bikin yani tayin bikin îlan bikin ku numûnê wî jî hene mesela Diyarbekir da navçeya Sûrê wextê wisa bû yani şaredarê wê derê zimanê Kurdî jî digel zimanê Tirkî xizmetê şaredariyê de bikardaniyan ku ev ji bo zimanê Kurdî bikaranî zimanê Kurdî firsatnekî baş bûn. Yani Kurd eger di vê meselê de li hev bikin دوی جی دکارن متروپولان دا به هر سیاست که بمشینن. اوجی چیه دوی اوجی معروف اشکرا اتفاق که یعنی به قید و شرط پیشگیری یکی نه که دوره کوچو کردن به قید و شرط پیشگیری ام بیش نامزد CHP کردن لیتو فایده کی ویتره بون. اوجار دکارن اشکرا خسته بکن اشکرا ام بیش مذاکره بکن و اگر نبه دکارن نامزد خود دارخن. Yani به قید و شرط به شرط و مرج نبن ام بیش عالی کره طرفی. Keke bayramniha li Tirkiye zane van rojên davîn de pirsgirêkeka gelek mezin di nav yani sistema hukukî de derketiye. Yani dadgeha bilind û dadgeha destûrî. Gelo di vê pirsgirêkê de pêkanîna destûrekî nû ku Kurd mesela Kurd mirov aktif bike, çalak bike, duyê mijarê de tu çawa fikir dike? Carek ez dixwazim tiştek zelal bikim ku ev bû 4-5 sale piştî ev sîstema serokatiyê ku wextek serî da hêvî datin kirin ku ew ê em bêjin karê rêvebirina Tirkiye hêsantir bike ew ê firsat bide hikûmetê ku gelek meselê girîng da zû gav bavêje û em bêjin asengiyên bürokrasiyê ortê rake. Lê mixabin ev sîstema serokatî wisa hate wê astê ku em nûa Tirkiye herkes di sîstema berê digere. Ji ber ku ev sîstem bi tevahî ji dûrê hukukê ket û li ser keyfiyetê, li ser kesayetiyê rêveşe. Heta meriv dikare bêje emî dezgehên dewletê yên bingehîn felc bûne yani tune bûne. Yani em bêjin ev krîza dawî jî nîşanê wî dide. Nîşanê wê yekê ku mahkemê jêr biryarê mahkemê bilind cîbcî nakin. Mahkemê Tirkiye biryarê محکمه امروزی یکیتی اروپای کنسای اروپای جیبجی نکن ام بیشن محکمه فونکسیون خو اوندا کرنه یعنی او دزگین دولتی فونکسیون خو اوندا کرنه پارلمانتو فونکسیون خو اوندا کریه ادی بو وک دزگی که شکلی اف خطره که مازنه و اف خطره وی یکی کو او سیستم حقوقی تجربه 3 سال بوری فرج بوده تو نبوده یک اوش خو اف تشتی که مهمه آدوانجی دوی دستوری که چه ببه و دوی اف سیستم جی اگر سیستم سرکاتیه بجی نه بفه هوای سیستمی که راستی گورین نمونه دنیا اره بچه ام هرتم دبیجن سیستم کو نو حال ترکیه ناشبه تو سیستمی که دنیای کو نمونه هری بالکش نمونه امریکای سیستم سرکاتیه لور پارلمانتو که خورد هیه ام بیجن دادوریری که خورد هیه چاپمنی که خورد هیه جواکا سیویل یا خورد هیه yani balans eke lur aştiya civatiye heye bele le Türkiye usanı ne yani bir serokati tane yekkesiye yani take kesiye u tişte her xatarji ev Divir de dixwazim bipirsim niha mesela destureki nû tê rojevê birêz boziye yani destureki nû bê aştiyeke civatî ji xwe erkê desturê yekemîn jî ev e yani destur li ser vî esasî tê ava kirin yani mümkün e destureki demokratik li Tirkiye ava bibe مخابن وها تو زمینه چکرنا دستوری که نوتره yani جبو کو دستوری که نوچه به کو دستور دبیجن پیمانه civaki yani toplumsal konsensus Türkiye dibêjin gere emî alî li ser lehev bikin ku emî alî bêjin ev destûra me ye û bi dengên piranî dibêjin divê were çêkirin ji bo wê divê civat emî alî beşdarê vê pêvajo bibin gotina xwe bêjin da ku bêjin ev destûr ya me ye em bêjin beşdarê nîqaşan bibin projeyê xwe pêşkêş bikin nuha mixabin ew zemîntine ye yani Partî Kurdistanê dibin xetera girtinê dane em bêjin bo HDP partî tê girtin muhalefet nikare dengê xwe eşkera bînê ziman çapemenî kar nake siyasetmedar li hundirin yani ev iklima ku destur çê bibe nene dibe ku serê Erdoğan birêz Erdoğan da yani hükümeti da çêkirina desturek hebe
بریاوی دوی اوجی اراده خو اعلام کنه یعنی بول چه دستوری چیت کن دخوازن اف دفاعتو اداره کرنه بخن گارانتیا چرچوه که دستوری کنو یعنی گور سیاست آخر دستوری چکن یا براستی گور حوجداریا جوات یعنی حوجداریا پلورالیزم جوات ترکیه عالیه جواکی امبیجن عالیه دینی عالیه مذهبی عالیه اتنیکی و گور نرخ دنیای و ولاتی اداره بکن یعنی گور کیف آخو اداره بکن و لگوروی دستوری چه بکن او نزلاله لی ام کرد یعنی ام پارتیا سوسیالیست کردستان جی اجبر کو ام هرتم دست نشان کن کو حوجداریا ترکیه دستوری کنوه ام تخاطب و بانکواریا سرکمال وقت فرصت دیب کار بینن یعنی آنا از وگرم ترکیه ولات دیاربکر روسا بیجم برنامه اما اول اول کو ام عالیه کرد ورم برهف مادام او دبیجه ام دستوری کنو چه کن کرم کن ام عالیه کرد ورم باهف ام لسر برنامه لهف بکن ام پیش نیاری خو زلال بکن و ام وان پیش نیاری خو رای گشت دادی بر نقاش کرن یعنی اگر عالیه سرانسری ترکیه نبیجی عالیه کردستان ام konsensus ki müşterek peyda bkin, lehvatı ki müşterek peyda bkin. O ام بیشن ام evin amadane kerem bkin, hun bir yara xwebrin. Destxweş kek bayram boziyaz, seroke gişteyim ve peseke meyvani var. Ez gerek spas kılmış bu fırsatı, var baş bin hoşi. Var, spas kek bayram.